Belê her tim destpêkê ez dixwazim vê gotinê di carkî dubere bikim, Xwedê zarokên xwe ji bîr nokê û ez zarokekî tev bihom li ba Xudan. Xwedê qijkên xwe ji bîr nokê û ez qijkekî tev bihom li ba Xudan. Belê. Niha, ji ber ku şerî me ne li hember xwîn û goşt e, lê belê li hember serweriyan, li hember desthilatiyan, li hember hikûmdariyên gerdûnê yên vê taristaniyê, li hember ordiyên ruhî yên xerab yên li cihên ezmanî. Niha deqê pîşên de vê eyetê ez ê carek din ji we re bixwînim û ez ê ji we re şûrove bikim. Pir ji me di nav cefê re derbas dibin, hinek zanin û hinek nizanin di nav çi derdî re derbas dibe û jiyanê xwe jî normal derbas dikin û lê di eynî dem de jî Di nav giranbînek giyanî de der dimînin an derbas dibin yanê di nav giranbînek ruhî de dimînin an derbas dibin. Belê û zêdebîn li ser vê yekê tir jî nêzîk wan dibe û wan jî li cefê dixîne û mirovî vê yekê nizane. Nizane ji ku derê va vê derda nêzîk wî dibe. Tim gul xwe dinê û û fikrik fikrik wî tînê û fikrik wî dibe û ji xwe dipirsê ma eceb ez dîn bîme an ez tembel im an ez gêj im û belkî bêje qederê min wisa ye. Belê, e. Û ev yeko di û ev yeko dihêlê ku mirov bifikire ku milet ew dijminî wî ye. Û demê gotinik an kirinik bi şoş bîn ji kesî li hember wî derkeve, di cido moralî her duyan an ê yekî tev li hev dibe. Moral yanê mezac an kêfî wî an şahiyê wî tev li hev dibe. Û di cido jî em ji wî mirovî xwe re û di cido em ji xwe re wî mirovî dikin dijmin û em jê xêlî jî dibin, em wî ji xwe re dikin dijmin û em jê xêlî jî dibin. Belê. Ji ber ku giranbîn li ser me çêdibe, em nikarin wê giranbînê ji ser xwe rokin, em rodibin, em ji wî kesî siqilmîş dibin. Û ev bûyer me derbasî govin din dike. An dihêlê em pir hizran ji xwe re çêbikin. Û em vê yekê ji xwe re dikin derd û demê em ji xwe re dikin derd kîn di nav me de çêdibe û demê kîn çêdibe ew kîno dihêlê hew kîno dihêlê ku Ku mirov ji bo gotinekê ji bo gotinekê jinê xwe an mêrî xwe berde, belê û dost û hevalê xwe jî ji xwe biqetîne. Xêr e ji ber ku hew gotino nizanî bi wê gotinê re bidiyan û bistanda, wê gotino hîşt ku wê yeka di nav wî de çêbibe. Kirinê şoş di vir de ez çêrê kirinê rojê dikim. Yanê kirinê rojê dikim yanê wek gotinik şoş wek gotinik şoş an belkî jinê te îro şîvik an şîvik an xwarinik xweş çê nekiribê. Û tu ro dibê nişka vo tu ser do xêli dibê an tu şerî xwe li wê didê û bi xwe hewce nokê ku ji bo wê yekê tu wî tiştî gî bikê. Belê yonê ji ber ku wê paşê yonê ê tiştekî xwe çê bikê li şînê mesela mero xêli dibê û mero mirolî xwe li hevdi dixînê tê xwestin di wê sûliqê do di wê demê do bîhnê mero fere bê mero. Bi hezkirin temîyo li hevdu bike û hona. Yanê nemûne li ser vê yekê. Yanê belkî jinê min ji sed şîvî şîvikê rind çêneke. Yanê hewce nake ez ji jinê xwe xêli bibim û an ez jê siqilmîş bibim û û rojê xwe û ê wê bi cefê derbas bikin. Yanê him ez di wê cefê de derbas dibim û him jî wê di cefê de derbas dibe. Belê, ji ber ku yanê carê din wê bo çêbike, medem ku carê din wê bo çêbike, îcar tê xwestin ku bîhnê fere merovê re bide bisîne. Belkî tu bêjî ê bo min her roj wisa ye. Belê baş e, heger her roj wisa ye, ji te tê xwestin ku tu alîkariyê wê bikî, tu wê fêr bikî, tu wê hîn bikî, bi hezkirin, bi bîhnê fere û tu alîkariyê wê bikî û ne ku tu şerî wê bikî lê tu alîkariyê wê bikî û tu wê hîn bikî. Pir caran ji bo vê yekê an ji bo hizrên xwe ne wek hevdû ne. Yanê mirov ji bo vê yekê an ji bo hizrê xwe ne wekî hevdin e, tê balê xwe balê xwe bidiyê, rojê xwe bi tevahî li xwe û ê derdorê xwe jî diherimînin û bi heftan jî ji hevdu xêli dibin an siqilmîş dibin. Û bê fêde ji ber ku paşê wê li hevde werin. Medem ku wê paşê li hevde werin yanê tê xwestin ku demê wê firteno li ser mero çêdibe, demê mero di wê suluqê de xêli dibe, wê demê mero xwe bigire û mero bi gotinê baş û xweşî wê yekê derbas bike. Ji bo mero paşê pişmam nebe. Belê. Û dost û heval jî hevdu ber didin. Dîsa jî sedem ê me ji destpêkê de xeber daye yan me çi rê kiriye ew e. Sedem ku ya gotinek e ya nirînek e. Dihêlê hew tişta ji hevde cuda bibe. Ji bo yanê gotinekê a nirînê xwe ne wekî hevde ne, radibin ji hevde dûr dikevin û kelema û kelema ji xwe re çêdikin û elê hevde didin û başiyê li hev nakin û tê balê xwe bide her du, her duk di cefê re derbas dibin ji gor wê fikirinê wê hizirinê pê hizir dikin. Belê ku em sekin mesele çi ye? Efesî, Efesî beşa şeşan, Efesî beşa şeşan û jimara 12. Ez ê niha vê eyetê di carkî ji we re bixwînim. Ev eyeto ê silef min xwendî niha ez ê bixwînim û ji we re şirove bikim. Çimkî şerî me ne li hember xwîn û goşt e, lê belê li hember serweriyan, li hember desthilatiyan, li hember hikûmdarên gerdûnê yên vê taristaniyê, li hember ordiyên ruhî yên xerabiyê yên li cihên ezmanî. Carek din ez dixwazim ji we re bixwînim. Ji ber ku şerî me ne li hember xwîn û goşt e, lê belê li hember serweriyan, li hember desthilatiyan, li hember hikûmdariyên gerdûnê yên vê taristaniyê, li hember ordiyên ruhî yên xerabiyê yên li cihên ezmanî. Belê, yanê ev eyet ji me re xeber dide ku şerek li ezmên çêdibe. Wî şerî ezmên jî çêdibe kî berpirsiyarê wê yo kî poş wê yekê ye. Serwerî hene, serweriyê ê ruhanî û desthilatiyê wan jî heye û hêzê wan jî heye ku Mirovan bixapîne ku mirovan bêxîne. Hewna tim şerî me dikin. Û ev şero jî li ser me hemiyan çêdibe û li ser jiyanê tevahî çêdibe. Ji ber ku heva şerekî giyanî çêdibe. Îcar medem ku ev şero şerekî ruhanî ye. Yanê tê xwestin ku em mirovan ji xwe re nekin dijmin û mirov bi xwe ew ne dijminê me ye. Lê ê dijminê me hew şerê ruhanî ye. Erwah û giyan hewna dijminê me ne. Û berî ku hew şero li ser me çêbibe jî, Xwedê nîşanê didê me. Xwedê nîşanê didê me ku şerik bi rê ve tê. Wê çaxnê tê xwestin ku em guh bidin Xwedê û em amade bin ji wê tecribê re, ji wî şerî re de ku em nekevin şaşitiyan. Wek ku wê şero jî çûnoyî tê, yanê wê hereketê ruhî çûno dilivê, wek ku çawa berî firtene robê, mero pê dihesê ku firtene î tê. Û eynî û şerî ruhanî jî eynî wisa ye. Wek firtenê î tê. Belê, ji ber vê yekê ji me tê xwestin ji me tê xwestin ku em hişyar bin de ku em di wê ceribandinê de pêş kevin û bi ser kevin. Ji ber ku hewa ceribandinek li ser me hemiyan î tê û tê xwestin ku em bi ser kevin. Ji ber ku î mirovan diceribînê bi rêva î tê. Kî mirovan diceribînê? Îblîs hew mirovan diceribînê. Û xwestekê xwe çi ye ku derewan û şerî me bike? De ku mirovan berdê hevdu û malan ji hevdi parçe bike û xwesiyê û bîkê berdê hevdi û bav û kurê wî berdê hevdi û wisa. Ji ber ku karê wî tim parçebîn e û nebaşî ye. Nebaşî ye. Îcar me niha zanî ku şerekî giyanî, şerekî ruhanî li ser me hemiyan çêdibe, li ser jiyanê tevayî çêdibe. Belê, ji ber vê yekê ji niha û pê de ku mirovan ji xwe re meke dijmin û mirov bi xwe ne dijminê me ne. Yanê jinê te ne dijminê te ye û ne jî mêrî te dijminî te ye û eger tu diçi dibistanê û mamostî te ne li gor fikrî te be, ne li gor kêfî te be, He û mamostî te jî ne dijminî te ye û hewce noke ku tu çar an pênc saetan li dibistanê xwe siqilmîş bikê û xwe xêli bikê, tim te çavî xwe kirî mamostî xwe ku mamostî te ne li gor te ye û heger tu derê kar karî te hebe hewce noke ku tu hevalê xwe yî ser kar Tu ji xwe re bikê dijmin an an ûstî xwe bikê dijmin. Ji ber ku dijminî me ew kî ye ew şeytan e, ew îblîs e. Dijminî me ne mirov in. Îcar ji niha pê de ser vê yekê hişyar be û mirovan ji xwe re meke dijmin. Îcar ji îro pê de te zanî kî dijminî me ye. Pirtûka pîroz dibêje cih medin îblîs. Cih medin îblîsyanê demê ew demê we dît gizgizi di nav we de çêdibe. Mecalê medin mecalê medin rihên xerab ku moralî we li hevdi bixîne. Moral wekî me gotiye yanê kêfî we, şahiyê we bila li hevdi nexîne. Yanê bila moralî we li hevdi nexîne. Û di cî de hûn her du başiyê bi hev ji hevdu re bikin ya ji hevdu re bixwazin. Demê hûn di cî de başiyê ji hevdu re bixwazin, wê çaxnê wê giyanên nebaş, wê giyanên xerab wê li we binirê hûn başiyê bi hevdu dikin, nikare tiştî bi we bike. Ji ber ku demê hûn başiyê bi hevdu nakin, di wir de hewa mecalê dibînê ku derbas we derbas bibe û şerî we bike û we ji hevdu başqe bike. An we ji hevdu cihê bike. Korintiya didiya û beşa didiya û jimara 11 dibêje, Ji ber ku em hişyar in ji fikrên wî. Ya jî em kanin bi rêkek din vê eyetê xeber din, yanî dibê em fikrî wî navêjin paş guhê xwe, xêr e dibê em ji hizrên wî, ji fikrê wî hişyar in. Ji ber ku em zanin hizrên wî ne baş in e. Ji ber ku di wê sûliqê de bovkî derewin hatiye derewin li we her duyan bike û dî vira êkê we berdê hevdi hevdu û we ji hevdu jî biqetîne û eger di wê demê de hûn li hember wî bisekinin û hûn başiyê li hevdi bikin, Hewa nikare tiştekî û hûn di wê yek û di wê tecrûbê de hûn bi ser kevin, ew ê balê xwe bide we, ew ê balê xwe bide we ku nikarî derew li we bikir û nikarî xwe re bi we bikeno, wê çaxnê ê dev ji we berde û herê karekî xwe din seke. Û wisa her tim bi vî awayî bi wî re bidin û bistînin. Ji ber ku em di nav şerekî giyanî ya rastî de ne. Ji ber ku em di nav şerekî giyanî ya rastî de ne. Yanî heva şerekî giyanî rastî ye, heger mirov çavê xwe ê giyanî vekirî bê, vî şerî baş têdigihîşê û dibîne. Medem ku em di nav şerekî giyanî de ne, ji îro pê de bila tu her tim bi çekê Xwedê, bi gotinê Xwedê parizandî bê. Hallelûya belê. Îcar di vê demê de hûn hemî li li malê xwe rûniştine ji bo vê nexweşiyê. Bila balê we fere bê, bila hûn hûn zû siqilmîş nebin, zû xêle nebin ji hev de. Belê yanê heya hûn dikarin ji Ji hevdi hez bikin, heta hûn karin pir ji hev hez bikin û li mal alîkariyê bi hevdi re jî bikin. Bila bîhnê we fere bê. Efesî 5, 25 dibêje, Dibê ey mêro wek ku Mesîh ji dêrê an ji civînê hez kir û xwe di ber wê de feda kir, hîn jî wisa her kes ji jinê xwe hez bikin û ji dost û hevalên xwe jî hez bikin. Ya em kanin vê eyetê bi rêkek din xeber din. Yanê dibêje ey mêrin û ji jinê xwe hez bikin wek ku tu ji dibê ey mêrin û ji jinê xwe hez bikin wek ku Mesîh ji dêrê hez kir û canê xwe ji bo wê dan. Belê îcar ez gihîştim dawiyê. Gotin pir ji te vo nêzîk e, di devî te de ye, di dilî te de ye ku tu pê bixebitê û bi gotinê Mesîh jî xwe û malbetê xwe jî biparizîne. Ji ber ku peyv ew çekê me yê giyanî ye. Ji ber ku peyv ew çekê me yê giyanî ye. Belê niha ez giştim dawiyê. Dawiyê her tim ez dixwazim vê gotinê bêjim. Her tim bînin bala xwe, di bahwerî û hêvî û hezkirinê de bijîn û ji cîranê xwe hez bikin wek ku tu ji xwe û Xwedê hez dikî û jiyanê dest xwe ber mede belkî ev deqa ê dawiyê bê. Her tim bi serkeftin û bi şahî bijî û li benda Xweda Îsa Mesîh bi û Xwedan we tevon pêroz bike. Emîn.